Rêberê Bilind ê Komara Îslamî ya Îranê Elî Xamneyî bersiva gefên Serokê Amerîka Donald Trump dan û ragihand, dê bersiveke tund a her êrişekê bidin ku Xamneyî di gotara xwe de amaje pê kiriye. Îro roja yekem a cejna Remezanê bû li Tehranê nimêj kir û her wiha gotarek jî pêşkêş kir. Elî Xamneyî got, Bila her kes zanibe, Her heman helwêsta berê ya wan heye û her êrişeke bê kirin bê dûdilî li hemberî gurza wan ew ê gurzekî tundtir bersiv bidin. Mewazê ma heme bidanend. Mewazê ma hemûn mewazê. Bila hemû aliyek bizanin helwêsta me her heman helwêsta berê ye. Dijminatiya Amerîka û rejîma Zayonî jî bi heman awayî ku berê hebû. Gefan dikin ku wê êriş bikin. Eger êrişek pêk bê, em piştrast nînin. Di vê bawerê de nînin ku êriş li derve pêk bê. Lê her êrişek bê kirin, bê dûdilî, li hemberî gurza wan me dê gurzekî tundtir hebe. Ez bîrûn şeraretî encam bigire. Ema eger şeraretî encam bigire, qet'en zerbeyê muteqabilê muhkem xwahem.